Li Erûbiya Iraqî ya sînordarê Sûriyeyê artêşa Iraqê û mîlîşên Heşda Şe'bî li wir bi cî bûne. Bajarokê Tilkoçerê ya Sûrî jî ya sînordar ew jî di bin parastina hêzên asayişê û Yekîniyên Parastina Gel YPG'ê de ye. Li deriyê Tilkoçerê asayişa Rojavayê Kurdistanê li wir di xalên xwe de bûn û li beramberî wan artêşa Iraqê û mîlîşên Heşda Şe'bî û bi taybet Ketîbeya Xurasan li wir bi cî bûbûn. Liv û tevgera şervanan normal bû û Rêveberiya Asayişa Tilkoçerê ji bo Dengê Emerîka got rewş aram e û derî ji bo veguhestin û bazirganiyê girtiye niha. نحن الآن في معبر تلكوتشر الحدودي. Em niha li xala Tilkoçer a sînorî ne. Hêzên Iraqî li beramber me li aliyê din in. Tilkoçer di bin desthilata hêzên asayişê de ye. Rewş aram e û çi kêşe li vir nînin. Di nava bajarokê Tilkoçer de jî tevger pir normal bû û sivîl hemû li ser karê xwe bûn. Diyar bû ku tu metirsiyên ewlekarî li gel wan tune bûn. Metirsiyên ewlehiyê nînin û me hest bi çi guherînekê nekiriye û çi nîne û aramî heye û spas bo Xwedê em nizanîn çi li aliyê dî hatiye guhartin. Beriya niha hêzên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê li Yarûbiyê bûn û di encama pêşketina artêşa Iraqê û mîlîşên Heşda Şe'bî de bajarok û deriyê sînor yê Yarûbiyê ket bin kontrola artêşa Iraqê de. Hêjaye gotinê ku deriyê Tilkoçer Yarûbiyê yek ji girîngtirîn deriyên sînor di navbera Sûrî û Iraqê de bû û ji dema aloziya Sûrî de çend caran ketibû bin destê komên çekdar yên radîkal de mîna DAIŞ û Cebhetu Nusra. Beriya ku were rêzgarkirin li ser destên YPK'ê ji aliyê Tilkoçer û ser destê pêşmergeyan li aliyê Yarûbiyê û niha ji milê xwenî Iraqî ve ket destê artêşa Iraqê û Heşda Şe'bî de. Ev der Tilkoçer e, deriyê sînor di navbera Sûrî û Iraqê de. Li aliyê din El Yarûbiyê ye û niha ew di bin kontrola artêşa Iraqê û mîlîşên Şiî û bi taybet alên Ketîba El Xurasan li wir hildayîne. Li aliyê Sûriyeyê, li aliyê Herêma Kurdî, li Tilkoçerê derî di bin parastina Rêveberiya Xweser a Demokratîk de yî li vê derê asayiş bi cî bûye û hin tabûrên YPG'ê jî hene ji bo parastinê. Lê li gor agahiyên ku bi dest me ketin li vê derê ti şer, ti pevçûn, ti pirsgirêk derneketî ta niha di navbera her du aliyan de. Zana Omer, Dengê Emerîka, deriyê sînor yê di navbera Sûrî û Iraqê de li Tilkoçerê.